برێزان هەموو بەخێر بن. Ez divê videoyê de jî hez dikim li ser lîstikekî pir girin ji bo we çend tiştên girin derbibirim. Ew lîstika ku ji şivanekî hetanî şervanekî, ji gavanekî hetanî governmenekî, wekî bêjin wezîrekî, hemî ast û beşên mirovan histî bin tesîr û karîgeriya xwe. Lîstikekî ku di beşekî zêdeya dîrokê de cî girtiye û hetanî roja me îro jî di cîhanê û di hizra asta hizra mirovî de cihê herî bilind girtî lîstika kişik bi Kurdî wekî dîtir lîstika satranc an jî şah ez dixwazim bi we bidim nasîn. Bêguman ez nikarim hemî berfirehiyê wê na û hemî wekî bêjin algorîtma wê û wekî hizrê wê şêwazê wê na matematîka wê na nikarim bi berfirehî her tiştê wê na ji bo we derbibirim. Êdî niha di vê serdemê de vî karî kompûter dikim. Lêbelê ez ê bikarim bêrim ku bi we re hizrek çêbibe. Bi taybet ew kesên ku pir zêde giringî pêwîstî nadine kişik, ez dixwazim ji bo wana vê vîdyoya amade bikim. An jî lîstikvanê kişik, ê ku kişik hez dikin lêbelê hîna zanyariyê xwe di vî warî de kêm bin û qelsin, ez hez dikim veya vê vîdyo ji bo wana amade bikim da piçekî bibin xwedî zanyarî. Belê, kişik bi xwe dîroka wê û derçûna wê û komplet algorîtmayê ez ê di vîdyoyên pêşme de jî li ser rawastim, lê wekî destpêkê dixwazim vê vîdyo ji bo amade bikim. Her kesekî bixwaze ku hizrê xwe bide karkirinê, mêjiyê xwe bi rastî jî berhemdar bike, ew kesê ku dixwaze hinekî dîtir jiyanê bi zanebûn bijî, an jî hemî tevlîhevî û aloziya mirovan û jiyanê baştir tê bigêje. Hindekî dî mêjiya xwe aram bike û di heman demê de jî bi aqil be, hişmend be divê kişik bilîzê. Ji ber kişik him mêjiyê mirovî aram dike û di aliyê dîtir de jî êdî hemî tevlîhevî û aloziyên ku têne beramberê mirovî. Heta ez dikarim bêjim di nava şer de jî, di nava hemî aliyên bazirganî ticaretê de jî, di hemî beşên siyasetê de jî aloziyê ku mirov beramber dimîne bi kişik mirov dikare vêya derbas bike. Lê şêwazê wê heye, rêkên wê hene û nêzîkbûnekî ji kişik re heye. Ew kesên ku ji wendakirinê gelekî hêrs dibin, di jiyana xwe de tu carî wendakirinê nikarin daqurtînin bila ji kişik dûr bisekinin ew ê xisarê bide dilê wan. Kerem bikin em kurta dîroka kişik hîn bibin û çend zanyariyên giring. Belê bînerên hêja. Kişik bi xwe di navbera du kesan de tê lêstin, lîstikekî wisa ye. Ev lîstikekî ser masê ye, yanî bi textik û berên xwe ve tê lêstinê. Di hola navnetewî de jî wekî pêşbirk tê darxistin, wekî baskekî werzişê an wek lêstikekî werziş an ku spor jî tê pejirandin. Ev lîstik li ser textekî çargoşe tê lêstin û ev texte jî ji heşt caran heşt malik an ku malikên çaranîşkî pêk tê. Tev de şêst û çar malik an ku çargoşe di nava vî textê li ser vî textî hene. Nîvî jê reşin, nîvî jê jî spîn e lê nav hevdû de ne. Kevir û berên kişik jî kê li gorî sîstem an ku pergala serdema navîn, çaxa navîn ya civakî hatiye diyarkirinê, lê belê felsefeya kişik bi rastî pir kûr e, mirov dikare di vîdyoyekî dîtir de jî li ser felsefeya kişik an ku li ser şêweyê bikar anîna kişik û karîgeriya wê li ser civakê bigiştî mirov dikare rawasta. Berê kevirên kişik an ku berê kişik ji şah pêk tê, yê herî sereke şah e, an ku wekî dibêjin Keyser e, ji xwe armanca kişik têk birina vê Keyserî ye, armanc ew e. Wekî din yê jêr şah jî wezîr û li gelek deverên Kurdistanê ferz jî jêr dibêjin, lê ferz bi xwe peyvekî erebî ye. Ji xwe kişik di edebiyata klasîk ya Kurdî de
cihevê çawaya em ê di vîdyoyekê li ser vê jî rawastin. Şah Qeyser, wezîr û piştî wê na jî kele hene, an ku qele Kurd jê re dibêjin rex. Ji ber ku di rexa de ne, an jê rexa diparêzin, jê re rex dibêjin. û li gel wê na du fîl hene, du hesp hene û yê dîtir jî bayan e. Heşt baya an jî bayak jêr dibêjin Kurd. Yani di Kurdî de wiha jîr tê gotin. Lîstika kişik bi xwe çawa bêjin, xwedan dîrokekî gelekî kevne. Tê gotin ku beriya Zayînê bi 2000 sal an 4000 sal li Misrê jî hatiye dest pêkirin, an ku li Misrê hatiye lêstinê ji ber li ser dîwarê pîramîdên Misrê nexşê wê ne hatine dîtin. Lê ev zanyarî ne misogerin tenê dîmen hene wêne hene û wekî dîtir jî tê gotin ku ev lêstik hîna di demê kevnar de li Mezopotamyayê jî hatiye lêstinê. Ji ber kevir an ku berê kişik jî di kolana de hatine bidestxistin. Lê belê wekî nêrînekî fermî ku tê pejirandin tê gotin ku ev lêstik piştî Zayînê 6 salî de li Hindistanê hatiye dîtinê. Ev lêstik pêşî li wê dirê li Asyayê belav bûye paşê Rojhilata navîn û paşê jî hatiye Ewropayê. Di sed sala pazdemîn de êdî payebilindên Ewropa, kesên em bêjin arîstokrat, kesên entelektûel, kesên Çîna jor êdî ev lêstik di nav xwe de pir pêşxistine, êdî di wê dîrokê de wekî lêstikekî Qeyser, an ku Keyser, an ku Kral hatiye pejirandin. Bêguman rêk û rêbazên kişik di nava demê de hatine guhertinê. Her serdem êdî hindek rêbazên nû hatine tevlîkirin û hatine derê xistin. Lê ev kişika ku vêga vê em dizanin û pê dilîzin, ev rêbazên wê na di sed sala 19 de hatiye pejirandin. Di sed sala bîstan de êdî li Ewropayê di nav rewşenbîran de di nav kesên asta bilind de bi giştî belav bûye. Bêguman gelek çîrok, gelek efsane li ser kişikê têne gotin, lê efsaneya ku tê pejirandin ya bi giştî çîroka wê na, çîroka keşayekî behemanî yê Hindistanê ye. Navê wî jî Sîsî ibn Dahî tê gotin û ev çîroka li bên genim e. Çîrok û hat tê gotinê bi xwe yê ku ev lêstik tê gotin ku ê ku ev lêstik dîtî ew e. Ev keşayê Brahman e. Lê tê li gel şahê Îranê dilîzê. Dema ku li gel şahê Îranê dilîzê bêguman zorawî dibe an ku wî têk dibe di dorînê. Wê çaxê ji şah re jî dibêje ti çendîn mirovekî jîr û jêhatî jî be eger tu wezîrê xwe, eger tu zilamê xwe, tu payayê xwe bikar neyînê an ku ew nan nebin, tu nikarî tiştekî bi ser bixî. Wextê wisa dibêje bêguman şah hêrs dibe û dibêje gelekî kêfam ji vê lêstikê re hat, ez hez dikim ku tu vê lêstikê bide min. Dibê baş e, divêzê bidme te, şah jî dibê madem tê bidê min, tu ji min bixwaze vê tu çi dixwazî ez bidme te. Ev ê xwedanê lêstikê jî wekî dibêje lê dinere şah gelekî qure ye, wekî hemî şahan. Dibê baş e, ez tiştê ku ez dixwazim ne pir zêde ye, ez ji boî her malikekî wî texteyî caran malika berî wê na ez genim şta dixwazim. Wiha dibêje. Ji bo malika yekem ez libek genim dixwazim. Ji bo malika duyem ez du libê genim dixwazim. Ji bo malika sêyem dike çar, yani du dike çar. Ez çar libên genim dixwazim. Malika çaran, çar dike te 16. Ez 16 libên genim dixwazim. û pay wê na 16 dike 16, yani 16 cara 16 êdî çend encam derbikeve ez ew qas genim dixwazim. Bi vî rengî dibêje wextê wiha dibêje şah wekî dibêjin henekê xwe pê dike, dibêje ev çi dibêje ji min re? Ew qasî jî dilnizmî nabe min biçûk dixe, ji payayên xwe zilamê xwe re dibêje genimê ku dixwazim bidinê de lêbelê libekî tenê jî zêde nedinê. Ew jî dibêjin baş û dest bi jimartinê dikin.
بێگومان وەختێک و دەست بژمارتنێ دکن بەیایە شاهی و شاه بخۆژی مژارێ پڕ زێدە سڤک دگرن دەما دەست بژمارتنێ دکن دگەهێژنە مالکا دەهەم یا دەها وێ چاخێ divê 1023 li bê genim bidine keşayî ew jî dikê bi qasî kulmik genim dîsa nezêde berdewam dikin wisa dihezirin ku ew vî rengî bidome di malika 15 de êdî digêje kîloyê ku nîv genim dîsa ne tişteke wiha berdewam dikin dema digêjine malika 25 1 ton û nîv genim dike lê dîsan jî pir kelecanî wana nagire yani wekî bêjin em ev qasî jî dikarin ji bin vêya derkevin dema digêjine malika sih û yeka wê çaxê lê dinerin ku bi rastî jî ev nekarê heneka ye dibînin divê 92 ton genim bidine keşayî dema digêjine malika çil û niha dijmêrin 24 milyon ton genim divê bidine keşayî di malika pêncî û çara de divê 771 milyon ton genim bidine keşayî ev jî bi qasî hilberîna tevayî genimê cîhanê yê salek û nîvê ye dema digêjine malika şêst û çara bi qasî hilberîna hemî dinyayê ya 1500 salî genim derdikeve êdî dawiya çîrokê çilê tê em nizanin lê em niha şahidê vênane ku hîna jî li ti deverê dinyayê ne kesî kariye deynê vî keşayî bide ne jî kesek dikare deynê wî di dema pêşte jî bide belê hevreya di dawiya vîdyoyê de spazim vêya ji we re bêjim eger hûn kişik nizamin kişik hîn bibin zarvê we eger kişik nizambin wana hînî kişik bikin ji bo aramiya mejiyê we baş e ji hemî lîstikên dîtir bêhtir sûd dare hem mejî pêş dixe hem jî we aram dike di vîdyoyên dîtir de ez ê yek li ser bikaranîn an jî lîstina kişik bikaranîna berê kişik û lîstina kişik ji bo we zanyariyên berfireh derbibirim ji bo hûn ji va zanyariya agahdar bin tikaye bibin abone daxine dema vîdyo hata weşandin yekser ji bo we peyam werî hûn jî pê behesin demekî xweş were dixwazim her serkeftî bin roj baş